Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Eva mihûn geşnê xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya wê girêde. Di vê xelekê de jî dê aliyê hunerî ê te gengeşekirin digel herdu mêvanên min ên hêja. Birêz Faris Mişko wekû derhîner û dîsan hozanvan Ednan Hecî. Beriya em biçine dev mêvanê dixwe di em û hûn gudara vê hozanê bikin ku ji layê Ferhan Qêranî ve hatiye dirustkirin û morkirin dê berdewam bin. Sibehek hat. Roj li me nehilat, ker bûn bilbêl û xilmeta derwêşa nehate kirin. Lê ha wê sibehê em bi hezara li çiya kirin. Em koçber û derbeder û jar û êxsîr penaber kirin. Sibehek hat û bo man û neman gelek li zikê gunda de man û mirin. Lê ha wê sibehê karwanekî şehîda i Şingalê bi rê ket. Qîrîna dayikê ma kezeba firîşta dişewitan û kelha berxwedaniyê hate ciwankirin. Mergeha Mîr Şerfedîn û Geliyet Serdeştê ji dijmin re neha neberdan, xweşmêra kire serhildan û xwîna xwe dan. Sê heşte bi berxwedan xortêd me jî çek hilgirtin, li ber sîngê çihova sekinîn û şer kirin. Dijmino, wê hizirê neke ku em xelas bibin fermanê di we. Mehabin Şervan. Hawel we rakin fermana û fermanêd giran. Lêm çi bikin? Dîsa ferman li serê Êzîdxanê rakirin. Ji îro paş dijminê me dê çêlî bê, ref nemaye dê bi kwî de ça, duê wan ketiye bin mîkut, bivêt û nevên dê ête qutkirin. Hav şaxê dikeşma çin, wê koka dijmin birin. Ji îro paş kesê destê xwe bo namûsa Êzîdxanê dirîj kir. Her do destê êne birîn, êne birîn. De werin çî hatiye dê Zîdxanê, damrakin ji ser Sîbayê û Girzerik, Burkan û Tofanê û xwedanê li me diyarit bên. Lê şîraniya xaka Şingal ez xwarim. Ew kesê ket go, Kete ser miletê min kire ferman, ez ê li taliya miletê te kima axir zeman, kima axir zeman. Xir zeman. Xir zeman. Dest xweş bo hozan van Amir Qêranî û evê hozanê. Bele bînerê hêja beriya sê roja ku jinek jin mala xwe derdikevitin û heta niha jî çû pêzanîn li ser wê jinê nînin. Ew jine jî ku niha li kampa Xankê Akincî ye xwedana sê zaroka ye. Da bitir çîroka vê jinê bizanîn digel me da bin. Jineke bi navê Sahîra Îdo Qasim ku temen 24 sal e, Xelkê devera Şingalê û niha li kampa Xankê Akincî ye. Xwedan sê zarok e û beriya sê rojan ji mal derkeftî û heta niha çû pê zanîn li ser nînin. Malbata wê wisa behsa wendabûna Sahîrayê diket û daxwaz dikin ku her êkî tiştekî bizanit û bo xatira her sê zarokên wê peywendiyê bi wan bikin li kampa Xankê. Ev Xwedê bavê min nêva rojê bû karê xwe kirin ku ez tîşim ku belkî em biçine ba textor. Karê xwe ku serê xwe şoş do nêva rojê bû tiştekî wiha bû derkete ber dêrî û bû rûn û bi erdê tişt. Em tiştekî jê nizanin ku nav her sê zarok di wêne me hêvî heye ij ku ji alemê ij xelkê ij hikûmeta Kurdistanê heke tiştekî ji wê jinkê zanibin ij keça me zanibin me xatira van zaroka belkî peyvekê dibêjine me exbareke wê ji me re tînîn me hêvî heye ji hemî dinyayê ij hikûmeta Kurdistanê heçê bes tiştekî zanibin bila xatira van zaroka ev her sê zarokê di wêne Bere van zaroka exdî mirê me heka mirî jî bi berexbareke wê bîn û heka ji ber dawiya hikûmetê bê û tiştekî bê hikûmet hemû li me ber netirsên û bila exbareke wê bidine me û me hêvî heye ji hemû dinyayê. Ê bi Xwedê saet yanzdeh duwanzdeh jî ez li mala wan bûm ez hatim xwe şûşt bû karê xwe kiribû min got Sahîra qîca min te bi kî re çî? Got ez tîşîm ez ê çime ba textor. Dê min got heke tu çî xem nîne. Got guhê te zarwa bî min got di xem nîne. Ez ê zarwa ba min ba xwe her tu here ba textor. Min got tu kê çîn got ez û Nehla û Newafî bi te re pêla Newaf çin. Min got di xem nîne. Ez hatim malê heta nikê ez hatime malê ez dor saetekê tê re şû ez hatim. Gotin ka Sahîra? Min got dewşî Xalîs nizane pa neçûwa ba textor. Gotin ele em nizanin. Wihanekê ne tê bî ez ez jî tiştekî ser erda xwe de jê nizanim. Birayê Sahîre jî dibêjit me hemû aliyên peywendîdar agadar kîne û em li hêviya wê çendeyî ne ku Sahîre careke dî bi zivirta mala xwe di nav zarokên xwe de. Xwedê wekîla ma hema min zanîn xilala teqrîba 40 deqîqe wisa. Ez geştima babinî da min kempê min pirsyar jê kir min got ev mesele keça me winda bûye. Got ere merkeza ya şerta vê derê ya xankê ya çûma wê derê jî min pirsyar ji wan kir min got hal û mesela va keçika me winda bûye saet yekê were ve çûye û hîç me nedîtiye. Ez çûma merkezê min ew jî pê hesandin gotin ma re asayîşa xankê. Ez çûma asayîşê jî me çûm mesela mesela got ya keça me wisa winda bûye. Enwanê wê dayê tê û navê wê dayê tê û aileyê wê dayê tê û keça filan ye ji filan gundê û emrê hev çi ye milabisê wê wisa ye. Me bi duristî gotê û Xwedî ev teqrîba sê roj e wisa ne. Xwedî çi malûmat me nîne heta vê gavê. Em jî pirsyarê dikin ê çi re bigire heta bi Şingalê min çend seytera me gene teswîra me bilav kiriye û Û enwanê wê me daye te û navê wê ê sê me daye seytera jî û. Erê wê haleke nefsî mesaxiye şerek tiştek nebû? Xwedê haliyan tiştek nîne ma tiştek li ba nedîtiye ma em birayê dûne çadirê me pêk ve ya em cînarê dêkin û çûn mişakilê di wan jî nebûn. Dête zanîn ku Sahîra xwedan sê zarok a, Pêndiya û Albêr û Aydil û çaverê dîtina dayika xwe ne. Nêzîkî sê rojan e dayika van her sê zaroka ji nava vî çadirê de derkeftî û heta niha jî çû pêzanîn li ser wendabûna wê nehatine diyarkirine. Lê malbata wê jî daxwaz diketin ji cihên peywendîdar ku bi zûtirîn dem çarenivîsê dayika van her sê zaroka bête diyarkirin. Dîsan jî ji xêrxwazan her kesekî pêzanînekê bizanit, Peywendiyê bi kampa Xankê biketin da ku careke dî ev her sê zarok ne dayika xwe şad bineve. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat. Taybet bo bernameyê morkirin. Belê bînerê hêja em niha jî biçîne nik mêvanên xwe û çend pirsiyarên ku girêdayî bi aliyê hunerî ve em bikeyin şer mêvanan û careke jî bi xêr hatin bo bernameyê morkirin. Belê kak Ednan heke em ji te dest pê bikeyin bijîn te kengî dest bi karê xwe yê nivîsînê kiriye û hozanê helbestê wan? Destûr bi navê Xwedê pêşiyê sipas ji bo Badînan Sat û vê derfetê. Rastî berî her tiştekî min divê ez bêjim pîroz bêt serkeftinê îro qehremanê Iraqê hemû seranser bi dest xwe ve tînin. Lê daxwaza me A serekî ji wan guhêt wan li wan keç û dayikêt me be êt heta niha di bê ser û şûn û di zîndanê DAIŞ'ê de. Berî her tiştekî fera em vî tiştî bêjin berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin. Bi rastî her li ser van egera û demê karesata Gir'izêr çêbûyî bi wê egerê min dest bi nivîsandina hozanê kir li sala 2008ê. Belê kak Faris heke bijîn te kengî dest bi karê xwe yê hunerî kiriye belku pêşê de me got tu wênegir bûyî te karê hunerî jî dikirin te kengî dest bi vî karî kiriye? Spas ji bo Badîna Sat û vî bernameyê ê morkirin ku va ji demê karesata Şingalê weta vê gavê jî yanî karekî baş dike ku hûn bînin. Karê Êzîdiya rasterast li şaşa Badînan Sat û vî bernamê mor kirin. Spasiya te û kak Elî Şingalê dikin ku vê gavê ne li vê derê jî ke. Rastî sala 2005 min dest bi karê teswîrê kir, min kamîre hilgirt. Hetanekî 2009 min çend karên hunerî kirin yê kêm. Lê karê ku ez jî razî li sala 2011 filmek bi navê Keleha Berxwedanê li ser gundê Gabara ku wî demê jî li demê salê 75 a ku çîrokeke rasterast bû li wî demê jî ku Hizba Behd ew gund şewitandbû me wî demê jî tiştekî rast yanî me çêkiribû me melûmat ji xelkê gund wergirtin me tiştekî dirist ser çê rû da ser çê hata şewitandin ser çê xelkiş ça dûr kirin yanî li salê 75 jî xelkê me dîsa koçberiyek dîtin yanî ji ça gundê nêzîkî çiya hemû deranîn birina Cezîrê vê gavê jî îhtîmal li vê operasyona Mûsil jî ew gund bi dest me ve neyên yanî bijîn ew gund Cezîreyeke li sala 75ê xelk çûye wê derê yanî ev melûmat jî heyne û ev gotin jî heye ku careke dî sinûr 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 aliyê Sîba Şêx Xidirê û Girizêr û Girzerik û heta Koço û Hatimiye û Telbenat û Telqeseb yanî îhtîmala yanî saterek lî bikeve ew ew gund bijîn yên Sala 75ê xelkê koç kir wan gunda yanî îhtîmala dîsa yanî careke dî jî ew ew jiyana zarokiya me li wan derayê dî em careke dî ji wir jî em baz bin. Hemrê me 26 sal in ev du ferman min dîtîne rastî wekû ji ber em êzidî ne. Li sala 2007 me karesata Gir'izêr û Sîbayê jî rastî li wî demî jî yanî nekêmî vê fermana bi serê me hatî. Li wî demê ew ew demê me tî de borandî nekêmî vê bû ji ber ku peqîneke wisa wê hecmî me nizanî piştî peqîne jî her her roj jî piştî peqînê heyvekê jî yanî her roj jî xelk ji gund direvî digotin seyareke dî hat yanî Vêca her metirsiyek hebû di nav dilê we de. Ew heta nuha jî metirsî heye em ji paştir jî tirsin yanî. Bi rastî vê gavê jî paşeroja Şingal jî nizan piştî vê yanî van bûyerê çê bin wê piştre yanî niza wê gehiye çi çi hedî. Belê em da bitir pêzanîna li ser Şingalê û paşa bijîn dumayek pêşhatên Şingalê bizanîn niho hevkarê me Mirad Xaltî şev baş kak Mirad. Şev baş ji te û temaşevanê Badînan re û bi xêrhatina mêvanê te dikim kak Ekrem û destxweşiyê li wan dikim. Destxweş. Kak Mirad heke bo me dimayeyîk pêşhatên Şingalê çî ne, çî pêşve çon hatiye kirine li aliyê Şingalê ve şerek tiştek li wan derke? Belê kak Ekrem em ji te û temaşevanê Badînan re bêjin. Ka derbarê operasyona tolhildana keç û jinê Êzîdxanê, Yekîniyên Berxwedana Şingalê YBŞ'ê û YCŞ'ê di rojavayê milê Çiyayê Şingalê dest bi operasyonekê kir. Di encama wê operasyonê de gundê Riska û Heyalê û Sikêniyê hatine rizgarkirin. Ji aliyê din jî ve rêya navbera Rojava û Şingalê ew jî bi temamî girê derdora Midîbanê heme ketine destê hêzên YBŞ'ê û YCŞ'ê de û nihanekê gavê têne avîtin ke gundê Tewre î dorpêçkiriye ji aliyê Yekîniyên Jinê Şingalê, YCŞ'ê, û Yekîniyên Berxwedana Şingalê, YBŞ'ê, ve. Ji aliyê din jî ve kem bêjim doh û îro de pêşveçûnê Heşdî Şe'bî û nêzîkbûna wan ji bo sînorê Şingalê. Her wihanekê îro serkirdeyê Heşdî Şe'bî Hadî El Amirî serdana Şingalê jî kiribû. Ez bawer im gelek kenalî ragihandinê ev çend nedabû lê Em di şaşa dînan de vî tiştî dibêjin. Di derbarê rewşa Şingalê de û nêzîkbûna destpêkirineka operasyoneka ke gundên ma yê Şingalê û derdorê wê bêne rizgarkirin, ez bawer im bi awayekî nêzîng eger Pêşveçûn û hevkirin li navbera hêzên Şingalê û Heşdê Şe'bî de hebe. Em karin mizgîniyeke bidin gelê xwe nê Êzidî bi zûtirîn wext axa mayî wê rizgar bibe. Derbarê operasyona Şingalê û pêşveçûna em karin vê ji we re ragihînin. Belê kak Mirad, te ka bêjîn ew bêjîn rêkeftinek di navbera Hacî Şe'bî û wan hêzên wê derkê heye ku wan devera bêne rizgarkirin ew deverê di nayînê Şingalê yan jî herêk ji aliyekî ve dê hêriş kete ser wan devere çawa Kak Ekrem, bi rastî ka nihanekê em bêjin Yekiniyên Berxwedana Şingalê û Jinên Şingalê ye ceşê. Ew bi awayekî fermî ez bawer im girêdayê Heşdê Şe'bî ne. 100% têkilî li navbera wan û van her du hêza de hene. Ji ber ev pêngava hatî avêtin û gundê Sikêniyê û Heyalê hatîne rizgarkirin û nihanekê ke ev hêzên YBŞ'ê û YCŞ'ê li ser sînorê Sîba Şêxidir nêzîn sekinîne. Bê guman hevkirinek heye lê tenê heta nihanekê fermanda Şingalê û hêzê Heşdî Şe'bî ti têkilî li nêvbera wan de fermî çênebûne ke hêzeke hevbeş bi hev re operasyonekê bikin û axa mayê rizgar bikin. Belê spas bo hevkarê me Mirad Xaltî ku li Şingalê bû. Gelek spas bo van pêzanînan. Belê kam zivrîne alê te ve kak Adnan bêjin karê te hozanê te bêjin ser şerî ne ser evîniyê ne tu para bi tirk çî bê girêdayî? Li wî demê min dest bi hozanê kirî rastî bi tir li ser Girazêr û Sîba Şêxidirê re li wî demê me nivîsîn. Lê piştî hingê gelek sala evînî û xurbet û dayik û teban heger tu hozanê binivîsî divê tu ser her babetekî çêbû re tu binivîsî. Piştî ev cînosayd bi serê me xelkê Şingalê hatî bi rastî tinê hozana bi Şingalê ve girêdayî ez dinivîsim. Belê no bo me dê çî hozanê ser Şingalê bî serê karesatê te çî hazir kiriye bo me bo bînerê bername morkirin dê diyar. Hozanek li wî demê min nivîsî li ser esbabê vê kavan karesatê bi serê me tên û ev tiştê keletor û folklorê neyê me jî me hilgirtî bi ser wan esbaba jî re. Ez dibînim gelek cara haka em li şarê re derbas bibin yekê bêje pîrê mêrekî ma ev çi egal e, çi peyva erebî ye li nêv zimanê te de. Li wî demî min hozanek li ser wî tiştî re çêkir ka çawa zor bi me hate kirin û em birine sehrayekî. Teban wan fermana jî vê girêdayî bû. Belê, kerem ke bû. Berî çend sala kurêt paşa û beşeniya ferşêt silavgehat herifandin. Nevîkêt fermana li çolat kuştin, keda buxçika parsêt revandin, axa cotyar û belengaza, aqarê hejarê dirûn û dasa, bi darê zorê ji xwe re diçandin. Li nêv dinanêt hova da, li beriya qiblî û bê seneda, xanîkêt bê serûber, Bi darê zorê bi ma didana afirandin. Lê mişta laşê zarokêt me dibirin, netewa ma bi darê zorê ereb kirin. Kotekiyê zimanêt me lal dikirin, diviya bi rehla êzidatiyê em egala erebî hilgirin. Tok û girîvanêt pîroz li bin xaçî û şêla wan da veşêrin. Me zarokêt xwe li dawa wan da sinet kirin ha ev bû kirîvanî da hima em bisitirin. Fermanê çûyîn mij bîr kin kaya kevin em nedêrin weka wan em bi rê ve çin qehwe û mesîna bigêrin her li cema û sersalêt xwe em jî konêt wan vegirin. Stiran û xwendina kurdî qebhet û qedaxa kirin. Ji vê mestir winê çi kin û we hîş em ereb nekirin. Loma bozingê TNT kirî li nêv zarokêd gir izêr we kar kirin. Ha ev bû egera we we keçêd herdan û koço li ser beş û pehnî qelişiya mahr kirin. Win çi bikin? Ma bikujin, ma bihêlin, bifiroşin, ma bikirin, heftî û çar fermanê dî bi serê me da bihilxurin, Xwedê em êzidî dayne û em ê her êzidî mirin, em ê her êzidî mirin. Dest xoş, dest xoş bo vê hozanê. Kak Faris heke mîna alê te bêjîn te çend karê hunerî çêkirîne wekû hem wekû wênegir hem wekû derhîner ji alê klîpa ve filma ve heta niha te çend kar çêkirîne? Min nêzîkî 10 filma û kurtefilma çêkiriye û nêzîkî pênc şeş klêba jî niha jî di sê klêb li ber destê min ku ez li ser kar dikim. Klêbek jê hunermend Cemîl Naso ya. Klê klêbên me em çê dikin jî yanî rastî jî ez ê rexnegil televîzyonê Kurdî hemwa girim. Yanî em klêba çê dikin jî heker ayîne ser şaşê jî careka wê carê jî yanî serî borînin. Nizan yanî ev ev hunerê Şingalê piştguh avîtiye çawa yanî ji aliyê siyasî ve Şingala piştguh avîtiye bi tinê li demê hilbijartina de em diresenin lê li demê xizmetguzariya û kar û xizmetê de em nînin. Em rebenin. Yanî me di vî wextê wextê hilbijartina em diresen li vî li vî demî jî de li demê ku kesekî hunermend li Şingalê yanî zaf heyne karên hunerî bikin yanî karê baş bin lê îmkaniyatê di wan nînin. Heke yekî jî nebê jî neyê kilêbekî xwe çê bike heker perê xwe yê du heyva Rojane kar dike, klêbekî çêbike jî televîzyonê Kurdî am jî ez bijim ji te re. Heke badînan sat klêbê hineka derîne jî yanî ne berdewam. Kêrtê du cara wî klêbî derîne û bavêjine nêv erşîfê xwe. Dîfaa kanalê badînan sat dikim belku gelek hunermend jî klîbê di wan çêkirîn yanî ser hesaba televîzyonê ve jî û ez bêjim gelek hunermend jî klîpê wan rojane ji têne xwarê. Lê wek ku te da diyarkirin lê hêj pêtivê bikin bo hunermendên Êzî bi taybet ê Şingalê ji ber ku Şingal bijîn kaniya folklorê Êzî Yani rastî kaniya folklorê Kurdî yê hunerî ye. Rastî Şingal bijîn pêwîst e bibe parêzgeh. Pêwîst e Şingal Êzîdiya televîzyoneke xwe hebe. Da êş û azarên xwe li wê televîzyonê de yanî yek îş û azarên me weke me dernayînê heke çendê xemxwerên bî yanî telev kî televîzyon bê xemxwerê Êzîdiya bê lê wextê televîzyonek Êzîdiya raste rast hebe Ew ê karibê karê Êzidya yê hunerî, yê siyasî, yê kulturî, yê civakî yanî rasterast wî karî veguhîzê. Me divê rastî îhtîmam yanî bîtir heba. Vê gavê bernameyê we yê mohrkirin rastî destxweşiyê li we dikin karekî baş e lê heke îmkaniyat bîtir jî li ber destê we hebane kê dihat bernameyê we pêşkeftîtir ba jî. Bêştir erkê me bidirê pêş ve ê xas be ev bername. Yani bele kak Faris Agami te behsa filma şikî film te çend film çêkirîne û çi astengiyê keftine pêşewe de dirustkirina van filma kurta çi kurta film bin çi filmê dirêj bin kî harîkariya we diketin bo dirustkirina van filma? Rastiyê miştera got nêzîkî 10 kurd û film û kurta filma me çêkiriye yanî heta berî fermanê Me tîpa tîpa Gir'izêr heye, berpirsê wê jî mamosta Salim Hisên e. Rêz û silav bo re şêrkir. Baş. Spas. Tîpa me ya tîpeke fermî bû, ser Wizareta Rewşenbîriya Herêma Kurdistanê ve bû. Heyvane jî me netiriya xwe hebû. Lê hîç ke em aware bûyne, tîpa me nesekiniye jî. Yanî berdewam çalakiyê xwe dike lê bêyî bêyî beramber. Yanî bêyî ku Ew netiriya berê li Şingalê niha nema. Ew netiriya berê Şingalê hat vê gavê nîne. Ew netirî hatiye birîn hîç ke em aware bûyne yanî bije Sala 2015 heta vê gavê yani ew netirî ne nemaya. Bi rastî heke astengiyet ketîne bîşiya me de daimen jî em harîkarî em pêwîstî harîkariya madî bûyne. Yani ku em karibin filmekî kurte filmekî tiştekî çêkin ser îş û azarê miletê xwe re. Yani me çê çi milyon wekû xelkê çi sedê milyona me telib nekîne. Yani metalîbên me sî çêl wereqe 20 wereqeyne em kurte filmekî ela mistewayê xwe çêkin. Ne ela Akterê te hemû xwe bexşin. Akterên me jî hemû xwe bexşin. Lê vê gavê akterên me herekê tu zanî 20 û çend kampê aware li sinûrê Duhokê de yîne. Her kesekî li kampekê ye. Wextê em vê gavê tiştekî şanoyekê filmekî tiştekî çêkin ew Çûyîn û hatina wan pere jî re divê, mesref jî re divê heta ku bên. Me filmê Çayê Asê çêkir, me birovat nebirin. Yanî spasiya rêxera we ye ez dikin harîkariya me kir li wî filmî de demekî gelekê baş yanî hîç ke em filman çêdikin jî me demekî wisa nedîtbû. Vê carê wan demê me kir baş me karîbû em wî filmî çêkin. Teswîra wî li xelala du heyva de me çêkir 57 deqîq xelala du heyva de me teswîr xelas kir. Heger me îmkaniyat hebana. Îhtîmala me şeş heyva jî teswîra wî xelas nekiriba. Ji ber me îmkaniyat nebûn heger roj me rojna me çar meşhed çêdikirin, me sê meşhed çêdikirin. Ji ber çê? Ji ber me îmkaniyat nebûn. Heger akter çûba kempê careke dî me me mesrefa wî akterî nebû em careke dî çim bînin. Yanî hecî akterê dihat me me dewrê wî xelas dikir. Heta ku fîsibîl em careke dî wî akterî neyînin em çin yanî meşhedekî xwe li cihekî dî çêkin. Belê te behsa filmê çê asê ez bim te kir. Ew filmê çê asê me dît ku ew filme li bes li deverên êzidî hate nimayişkirin. Yanî wekû hûn jî zanin ku êzidî zanin çi bi serê wan hatiye. Boçî we tenê li wan deverê têziyan in. Boçî we ji dervî deverê têziyan mesela bêjin nava Duhokê de, nava Hewlêr, nava Silêmaniyê ji derveyî welatî. Filmê Çiyayê Asê me çêkir, me ne ji êzidiya re çêkiribû ku êzidî bînin û vê gavê jî ser tercemê ye. Em ê tercema tercimîne di sê zimanê dî. Heta ku em xelas bikin em ê çend cîha yanî terceme kin. Filmê Çiyayê Asê me şê çîroka yanî trajîdiye rast e rast yanî em hemû tî de jiyayîn. Me filmê Çiyayê Asê ji wan tişta çêkiriye. Me çê derew û xeyal û û tişt li filmê xwe de çênekirîne. Hemû jî ew tiştê ku me li film de bi kar anî hemû jî çîrokên rast in ku yê Cîlan qaremana wî filmî ye Rêzan û her wisa kesekî de bijînê Zeynel ku çîroka wî birayê xwe diristî ew wî birayê xwe li çiya hêla û birayê wî diristî yanî çiya de mir me rabû ew kes anî me me kir yanî me tiştekî dirist çêkir hewsa yanî akterên me jî gelek ji wan bûn ew ê ku li destê Daîş de jiyan derbas kirîn. Me ew anîn da ku balkêştir bibê wextê ku bîner bibînê bizanibê ew pîremêrên destê Daîş me anîn ew ê ku li destê Daîş de jiyan kirîn me ew kes anîn da ku tiştekî baş em ji miletê xwe re çêkin bes me divê yanî rastî me me divê em berê tercemê xilas kin em ê ji xelkê hemû re diyar kin ne ku filmek me çêkir û ha winda bû em li ser kar dikin ev nêzîk şeş heyve ye ku em tercema wî xilas bikin ger tê li welatên dijî. Em dê serî filmî axivîn kak Faris em ka biçîn aliyê kak Ednan bijîn niha hûn jiyana xwe çawa diborînin di nava kampa de wekû deba du sal û Nêzîkî çar heyva hûn di nav awara bûn Şingalê. Jiyana xwe çawa diborînin û çawa karê xwe hozanî hunerî hûn dikin? Karê hunerî berî em aware jî bibin çengê wê şikestî bû. Ji aliyekî ve sindîkêt hunermenda me li Şingalê nebûn û ya dî jî me cihekî nivîsera resmî li Şingalê nebû de'm tê de bête kirin. Hozanvana kariba hozana xwe binivîse û her weka birayê Faris gotî heke niha yekî klîpek çêkir jî nayête ser televîzyonê kurdî ji bilî carekê. Bi rastî heke çendî ez binivîsim heke hema her ez bigihînme yek û ti piştevanî tê de neyête kirin ew tişt min sist dike û ew xelkê hemûyê sist dike û melûl dike ku ê hozana li pê re derengtir bête nivîsandin. Ev çenda tê de ye. Belê pa piştî em hatîn aware bûyîn tekîd min carekê li helbesteka xwe de got çendî birîn kûr bû bêguman rondika çava bi şewattir e. Bi rastî gelek berfirehtir bûye xeyala hozanê hozanê em binivîsin. Ji ber weka biraderê min î Faris gotî em rastiyê dinivîsin. Em dûr ji wî hunerê weke filmê Reşeban em derewa tê de bikin. Em tenê rastiyê dinivîsin û ew rastiya em dinivîsin hima em azarê hozanê tê de çêdikin. Ew kesê hozanê nizane jî bin karin hozanekê çêbikin hema heke rojekê Li çiyê de mayî û zarokek li pêş çava giriyayî ji nêza yan mirî. Em rastiyê bi tenê dinivîsin. Lê heka em binivîsin jî bi rastî gelekî a sist e ji ber wî tiştê heka em zanin heka me nivîsî jî piştevanî nayê vekirin. Belê kak Ednan wek diyar navê Koço gelek dengê xwe veda li cîhanê hemûyê jî ku bijîn bi hezara te tu wê deverê de hatine çî şehîd kirin û çî hatine revandin û Yanî karesateke bêjin karesateke cuda ji karesata Şingalê tu deverê de hate kirin. Wek Hozan Van Ednan we çi ser Koço heye bêjî bo me? Berî ez qala Hozana Koço bikim. Mesela Koço şermezariyeke li ser rûyê her însanekî xwe bibîne însan. Ev yek. A duwê mesela Koço keçê êd Koço heta niha li Reqayê û Tilehferê. Şermezariyeka ji her kesekî berpirs re û her kesekî eskerî îro me'rekêt wê dest pê kirîn û heta niha yek lê nepirsiye. Berî her tiştekî ev tişt gelekê me tîşîne û ew kes ew kesê bêje ez li mesleheta te dişixulim heke mesleheta min dişixule binê kî însan e bila çareseriyekê bibîne ji van tektîk û filmê çêkirîn re ber bi nemanê ve diçin DAIŞ û Şingal jî ber bi rêyeka winda diçe paşeroja wê geleka bêserûşûna paşeroja wê bi rastî. Adî jî Hozana Koço Yekem hozana ke min li ser Şingal re nivîsî hozana Koço bû bi rastî. Piştî ew az ew tişt bi serê Koço hatî hinek roja min hozana Koço nivîsî. Baş. Bo me bêje. Koço çi bi te hatiye? Çi mala te xerab bûye? Ka govend û dîlanên te? Ka destibhene û bûkên te hey mal xopano ew ne cîhê go rê bi kom bû tu bi koma tê da veşartin. Ne gundê kafirê gor bû dayikên te ji ber landikê zaroka revandin destê wan zavayên salê ji destê Dilberên dest bi hena qetandin. Gelek li hêviya zewaca zarokê xwe bûn û gelek li hêviya xelaskirina xwendina delalê mala xwe bûn. Nehêlan zarokêt wan dayik û baba bi wê mirazê şakin. Nehêlan ji bo ixtiyarên mefera şîşter û tîrêjên rojê sibehê zelal kin dîmen û gul û darên te. Ji agir û bêhna barûtê pelwerandin hey mal xopano çip te hatiye. Ez son dixwim zêr şerm dikir li dest û tilîkên çavreşên te de. Ez son dixwim zêr şerm dikir li ser eniya zarokên te kanîn bejin ziravên te serkêşên govend û dîlana. Ka zarokêt enî bi zêr, har û tebel bê wan mana, çi bi te hatiya, te kezeba min şewitand, agir berdaya dilê min. Doh bû li gundê te dîlan bû, ji govendên te re ez kar bûm. Mi çil ber bû felek simên hespa qederê li xwelî porka biyabanê jêrî min bida. Mi çil ber bû erebên şovîniyên şelpitî bigne fitwat, Kuştina zaroka xilmeta, êwirandina hilêla birç û tîna li çiya de, mirina zaroka ji tîna hilpêrkandina bi jor û geliya de, rêpeyabûna dayik û zaroka bê nan û av li bin agir û dengê topa bi Sûriya de, hêlana Şingala şewitî li nav destên DAIŞa de, ez kulekê nagihînme kula Koçoyê. Bê mirad çûyî û nemayî. Ew koçoyê kezeba min şewitandî ji dilê xwe zilser giriyayî ji dilê xwe zilser giriyayî. Dest xoş, dest xoş bo vê hozanê. Belê kak Faris Kamînî alê te bijîn karesata Şingalê çi kartêkirin ser karê wê hunerî kiriye? Karesata Şingalê kartêkirinê ser hunerê me kirîn em li xîveta deyne. Yanî Li vî wed'î de heke em zû zivirî vane malê xwe me yê karîbe em tiştekî baştir ji dîroka Êzîdiya re çêkin. Lê mixabinî ve hin em li xîveta ne hinek sibeha em ji xew radibin av nîne em çavê xwe bişon yanî li nav wan xîveta de. Yanî heger te hizrê te çi bin yanî fikrê mirov naşixulê mirov tiştekî baş bike. Em li qefesekê de ne. Yanî nav navbeyna Qefesekê de ne. Sibê em derkevin. Zindankirî zindankirî azad. Em zindankiriyet azad in. Em li qefesekê de ne. Kak bijin kak Faris te behsa filmê Reşa edî çe asê kiriye we belkû nizam nêzîkî 120 ekter 100 tiştek ektera tê de kar kiribû. Nêzîkî 200 ekterî bû. 200 ekterî. Berî dest pê bikin we seredan hindek ciha kiriye ku harîkariya we bikin wekû bêjin civata ruhanî êzdî me ye hey, rêveberiya karobarên êzdiya me ye hey, bingehên laliş me yên heyn. Ev kesane we seredanan kiriye ku destê harîkariyê bigehînin we? Rastî me seredana hemûa kir. Me seredana meclisa ruhanî kir ez û. Hunermend Kak Dexîl Osman û Kak Salim Hisên nivîserê film. Me seredana Meclisa Ruhanî kir Mîr Hazim 300 hezar ji me re terxan kiribû. Yani rastî bo filmekî wisay mezin. Rastî jî me seredana bengehê Laliş kir. Me çîrok da berêz kurê Şêx Şam û Nêçîrvan. Ser xwendî jî ela sez demê bibû me bikin. Rastî ciwamêr got çîroka we kêr nayê. Got çîroka we kêrî. Baş ê tiştek ji aliyê hunerî zanî? Ez nizanim yani ev ev mişkile ye yani aliyê hunerî tiştek e. Qediya qediya Êzîdiya berî her tiştek ye. Baş e bila ez hizbî bêm tu hizbekê bî tu hizbekê bî herekê hizba xwe bi rê ve bibe. Bes wextê hate mesaîlê qediya miletekî divê mirov wê qediyê hevgirtî bê. Yani wextê vê gavê tu tiştekî baş ser Êzîdiya çêkî heke tu çi hizb bî kêfa min ê bi te yê. Yani tu tiştekî baş ser miletê xwe çêkî ew mişkila min nîne layenê te siyasî çi bê. Rastî jî me seredana me seredana encûmenê parêzgeha Neynewa kir. Ew jî 300 hezar 300 hezar dînarê Iraqî. İttifaq gelek kî herek 300 nizanim 300 hezar yani ev heqê şîvekê me me 200 akter bira 200 akter. Çiya me bira Sinûnê me bira Şingal rastî me Yani hinek roja me milyonek dinar serf dikir xwarinê. Yani xwarina xwarina wî xelkî wextê te kesek bir xwarin jî re divê, cigare jî re divên, av jî re divê, nan jî re divê yani Ji dûr hat çonî. Ev jî yani rastî cêgirê cêgirê muhafidê Neynewa heke xelkê Şingalê jî bila ez ez rastî jî wextê dibîjin karesata Şingalê ez gelekî aciz bim. Ne karesata Şingalê ye ne cînosayîda Şingalê ye. Cînosayîda Êzîdiya ye. Ji ber Êzîdî li vê herba Şingalê çêbû tenê Êzîdî çûn. Bila yekî ne bijê Kurdê Sinne hebûn, Kurdê Şîa hebûn, Tirkuman hebûn, birayên Mesîhî jî hebûn, ew jî te'del wan jî hate kirin. Welew kêm bûn nêzîkî sîh çêl malekî û bes te'del wan jî hate kirin. Bes mesaîlet ku bijin cînosayda Şingal rastî yanî kenê mirov tînin. Ne cînosayda Şingal e. Cînosayda Êzîdiya ye. Ji ber keçê de Êzîdiya hatine girtin. Jinê de Êzdiya hane girtin, zarokê de Êzdiya hane tedrîbdan li meeskerê DAIŞ de. Zarokê kê hate girtin? Xelkê Kurdê Kurdê diyet Şingal li Mûsil re hane Herêma Kurdistanê. Yanî piştî karesatê jî bi çendê. Nano jetano jî Hedan ha jî tên Şêxê Ereba tên. Hedan ha jî Şêxê Ereba tên bijin yanî êxsîr bûn li destê DAIŞ de. Yani rastî jî ev ev nizam çi siyaset e. Kurta vîdeoyek derkeft ew bijin şê heneşe çi ye ku pîstirîn axiftin bêşte Kurda xiraka dijatiya pêşmergeyê dijatiya van kêmayîne xirat ketin lê piştengî li Hewlêr hate newî diyar ew. Ev ev tiştekî xerîb e. Ez ez dibînim ser ser vê yekê heka vê gavê xortekî êzdî li Facebooka xwe di peyv nivîsîn îhtîmale bêye girtin. Heke şêxekî ereba Li Mûsil li wê germ wê germiya DAIŞ de heke sinûrê di Herêma Kurdistanê hemû digirtî yanî te nizanî kê gavê derbasî Duhokê bûn hewlê di nemana pêşmerga dan û şêxê ereba nuha vê gavê hewlê di nemana DAIŞ til bide yanî rastî jî mirov şaş dibe li vî alî de. Belê. Bijîn kak Ednan me behsa keç û jinên êzdî kir ku girtina keç û jinên êzdî ew ên ku ji layê terorîstên DAIŞ ve hatiye kirin. Çi kar tê kirin we kir we çî bêjîn hozan hezir çî kir we ku tiştekî diyar kirin bo xelkê alî hunerî ve hûn. Bi rastî tiştê bi tirê kar tê kirî li ser me kirî ew girtina wan dayik û xwişkêt me bû şerefa me ne û şerefa min in û haka ew nebin min şeref nîne bi rastî em bêjin Ew kesê me bibîne mirov wê harîkariya me li vê çendê de ke rastî. Berî ve salekê de'mî kêm bû. Hozaneka bi navê kî heye min xelas ke hinek tensîq UN'ê re çêbû. Ala esas em tercemeyê îngilîzî kin û bidine UN'ê ji ber vê meselê. Min û Heles Dihokî spasiya wê dikim û silavê min jê re hene. Rêz û silav bi. Heka xwe kira keçeka Êzidî ya mextûf û hat bi min re li cihê wê girt hozan bi min re çêkir. Ez gelek spasiya wê dikim. Xwişkeka geleka ezîz e li ba me. Me çêkir û me tescîl kir. Lê de'mê wê kêm bû. Bi rastî min bi cihekî yanî min qenaet pê nebû ez berbelav bikim. Hozaneka dî me min tertîp kir û min çêkir. Nuha hozanekê ez çê dikim bi rastî ez hez dikim hunermendekî me heye Silêman Hovikê ji Qamîşloyî nuha li Elmanya dijî silavêt min jê re hene. Min çend stranek jî dayînê tê ez nuha hozanekê ji ser meqtûfê re ji wî re çê dikim. Lê Hozana Meqtûfê heker tiştê besîtirê ye, bêjim 300 hezar tê çeweka kak Faris gotî, heke Hozana Meqtûfê demê wê nekin wê çawa Meqtûfeka me çiniş riqayîn. Bele. Cihê pirsyarê dimîne bi rastî. Ew bi pirsyara te bila bi wan berpirsa bitin ew ê li pişt kursiya rûniştîn. Em ne ne berpirsên pişt kursiyan rûniştîn. Belê. Hozaneka kî heye min xelas ke min çêkir lê bi rastî berî ve fetrekê Ev perçekî hozanê kiçik bû li demekî kiçik jî de min nivîsî. Hozaneka keçeka teb'an keçê me Êzidiya ew tehedî kirin ku egerê wan tehalifê duwelî çêbû û egerê wan tehalifê duwelî lê da weka em bêjin Seyda Viyan Dexîl û bi rastî xwişka me ya Nadiya Murad gelek gelek keçê me tehdeyî gihandine DAIŞ wekî tehde gihandîne wan. Ti cara keçê di me dest dananîn. Keçeka bi navê Besma ez nas jî nakim. Li demekî li bingehê Laliş demê hatîne xelatkirin ew 110-15 xwendewarê di me yê serrê not anîn. Ew ê keçê 101 anîbû û miedelê xwe ji birayê xwe yê ku li di sala destê DAIŞ de kire diyarî. Belê em ji ber wextê em ji ber wextê gelek şiûr pê bir bi rastî. Em ji ber wextê ka gudarê Perçekê hozanê kiçik min li ser e nivîsî. Ez im Besma. Birakê min bes e îro. Serê xwe ji gorê bi kom raka. Besa wera xwişka xwe jî bi hişmara 101 şaka. Birakê min Ne bes îro birakêt xwişkêt te kuştin û ne bes îro xwişkên te jî li ber xwedan bira bi şûn xwe va nehiştin. Gelek cara birakêt me li gor rê bi kom de hatine kuştin û gelek cara xwîna dilê xwişkêt te jî hate miştin. Baş bizana birakê min, me derdê ta dilop dilop li hemû cîhêt nîvdewletî bi ser kezebêt xwedan xêra de hate riştin. Ev nebûye cara berî û bizaniba em neşkestin, em oldar in, xwendewar in, xwedan oleka kevnar in, birakê min tawsî melek pişta me ye û ne bê piştin, ez im Besma, ez im Besma. Belê ka her ji ber demî şeke ketibû me hozaneke dî ser wan keç û jinê êzî ew key demê me kêm. Bi rastî hozana dirêj e bes ez ê meqte'ekî kiçik jê bêjim. Baş e. Belê. Kî heya min xelas ka? Hawara min erdê însanat hejînê lê guhêt însanat kerin. Qûtînêt min Wijdanê mirova dikolin lê hîç wijdanê cîhana mirova li xew in. Li vê derê em heft salî bûkê di şevê ne. Kafir û dêw serwerê di şirîeta Xwedê ne, meydana newaret niîm û sûka nexasa erkan û rêya olê ne. Hirçên şîşaniya û ebîdên ereba kurên demê ne, cîhada wan, Can û cihêl mizê pêkê şêv xweşkêna, bi şev sikran ni bi roj qurban in, ha bi vî rengî li hêviya bihuşta Xwedê ne. Em hîç nizanin çawa ne. Ji rebenî û bê meferî xwe tavîjne ber lingê wan, xwe pêsîrêt wan da dikin, dikin hawar, bila qirtî û dengê bilind, Bi hawara ma dikenin. Xwîn şêrîna bi darê zorê li ser emîrê di xwe mehr dikin. Heta bi zarokê di pêçekê ji ber sîngê dayika dikirin. Bi qirêja xwe pîroziya me bi qirêj dikin. Bûyî û nebûyî temamê bi serê ma rebena dikin. Kî heya min xelas ke? Heta bi vê derê bes e bi rastî hozana Destxweş û dirêj e. hêvîdar in ku bi zûtirîn dem ew keç û jinên me destê DAIŞ de şik bêne nav kesûkarên xwe û careke dî Şingal ji bête avadan kirin û xelkê me bi zibirte Şingalê be. Berê kak Faris heke em bên te berê karê wênegeriyê jî te dikir û te di ber re jî karê hunerî jî dikir. Çi ferq û cewazî hebû di navbera karê te hunerî de û karê te yê wekû li kanalekê wekû nêgir? Karê ferq û cewazî gelek heye. Karê hunerî karekî xweş e mirov dike cewekî dî de yanî cewekî tiştê tu ku tu karê hunerî bikî tu dikeve cewekî xweş de ku tê şiûrê bikî ku tê tiştê nexweş çê bikî wextê ku tê Karekî serê kesekî hat bi tiştekî hunerî sere çêkî mirov demîrê xwe mirtah dike. Yanî wextê ku vê gavê filmekî ser kojora me heye filmekî wetayîqî. We çi li ber heye wekû hûn wekû bijin tîpa Gir'izêr we çi li ber heye yê nû film klîpin çi? Tîpa Gir'izêr vê gavê Kak Salim sînarê sînar wekî nivîsê ser filmekî re Riddê filmê Reşeba ser ser wê yekê re nivîsiya û şanogeriyek jî ya li ber destê me heyî ji aliyê tîpa Girezêr ve. Lê wekû me şexsî vê gavê filmekî dokumentarî heye ser Koço re ez ê vê fetra bê de ez ê karibim montaj bikim. Dam heye nîne dam yan jî? Dam nîne bes ez ê ez ê karim çêkim de ji ber karê bi dest e ez ez ê karim ji xwe re çêkim ez li hîviyê me ku koço bê rizgarkirin de ez karim li wê derê bi domahî bînim eva nîzîkî teqrîba salekê bi tir li ser kar dikim min diviya ku koço jî bê rizgarkirin de ez li wê derê domahîk bînim ewî filmî. Daxwaza me jî welew babetê me yê hunerî ye bes mecbûr îş û azarên me me ji babet dertînin. Em ji huner derdikevin. Yani em daxwazê ji hez daxwazê ji hemû berpirsê dê diyar dikim vê ku vê gavê sahê de saha siyasî saha eskerî de ez daxwazê ji hemû dikim ku piştî vê vê operasyona Mûsil û kontrolkirina van deverên me yên mayî ku yek dest bin. Yanî rastî li vî vê demê de heke ne yek dest bin em ê jêk vebin. Yanî niha rastî ez vê gavê ez wê tevkîrê dikim ku piştî kontrolkirina Mûsilê bi temamî û vegeriyana me bo Til Izêr û Sîbe wan yanî ez wê fikrê dikim ku ez tirsim ez vîze bême Sinûnê. Yani heka ji qiblet bê şimal yani ji qiblet bê me şimal vîze yani ihtimala vîze jî nebin wekû çawa vê gave vîze tirkî nîn ihtimala vîze qut bibin jî carna ez ji Til Izêr carekê bê me Sinûnê bê me Xanesorê yani rastî jî cê pirsyarê ya pêşmerge ji werdiyê derbas nebin Heşd Şe'bî û leşkerê Iraqê bê wê derê yani ekîd satirekê nêv de hebê yani xelkê ne ne mirtah ji vî alî çew yalî heke tu Yanî çawa vê gavê navbeyna ez bijime te Kerkûk û Bexdayê yanî ne şîa re xweş e bêne Herêma Kurdistanê ku xelkê hawelatiyên sivîl ne Kurda re xweş e çine deverên şîa. Yanî ev metirsiya ez ji vê yekê tirsim ku ev serê Êzdiya bê ku Êzdî yanî bibine sê çar beş çawa Başîk û Bazan û Şêxan û Şingal jî bibe du beş yanî rastî jî ev hewlên nemane Êzidiyay ne ku Êzidî nemînin wextê Êzidî bibine du beş li Şingalê de Êzidî berim nemanê çin. Pêtî vê îro ser vê axifina te ku bijîn axifneke gelek metirsîdar e ser paşeroja Êzidiyan Êzidî çi bikin nû? Dîtina me heke Êzidî yekgirtî min li aliyê Êzidiya aliyê Êzidtayê de ku kongreyekî xwe yî Êzidî serf deynin ne ku ne ku hizbî ne ku bi navê hizbê yanî ku Êzidî bayek rûnîn. Tu bêjî ev kongre bête dirustkirin heke destê aliyê siyasî tê de nebin? Bi dîtina me a heke heke kesinin ku xwe li qediya xwe bigine xwedan kongrekî kongrek çê bê Êzidî li bayek rûnîn yanî ne şerta dîm kesek min bi rê ve bibe. Yanî dîm kesek bê min bi rê ve bibe ya kesek bê ser piriştê wê kongirê bê heta ku ez min serrast bike. Yanî dîtina min jî kesên êzdiyê xwedan şiyan heyne heke rêkê bidinê lê hinek kes heyne rêkê jî rêkê jî nanê. Daxwaza me ji ew e jî ku ji ji vê operasyona Tilehfer vê gavê keç û jinên me yê destê DAIŞ de li Tilehfer de wekû pêzanînên me heyne. Yanî me dixwest ku ne Heşdi Şe'bî bê li Tilehfer bi zivirê bêya Mamela Çementoyê û ew ê tel wê derê bimînin. Ji ber demê ku Mûsil jî ketiye destê DAIŞ de, ew lîwa Ebû Welîd nêzîkî 15 roja li Tilehfer de şer kir heta Şîa hemû xelas kirin, ewî jî ewî jî Şingal hêla. Piştî hingê. Belê kak Faris ji mişkile demê me ji nema heke peyva te domahiyê çi ye kurtî bi kurtî? Peyva min e peyva min e domahiyê Êzîdî piştî kontrolkirina van devera yekgirtî bin. Ne pişta xwe yanî axir jî min divê bi aliyê xwe siyasî bi hizba xwe bifikirin. Bila te bila bila hizbî bê ji hizba xwe re bişuxilê bes berî hemû tiştî qediya ma êzidiya li pîş hemû tiştî yanî heke tu vê gavê aliyên xwe yên yanî layenê xwe yê siyasî bi kar bînî te tu qediya xwe bi kar neynî yanî tu xiyanetê li miletekî kamil dikî yanî. Belê kak Ednan heke em pisyara te guhorîn te pey bes bi kurtî çengo demê me nema te hozanên xwe dayîne kî hunermendî ne? Rastî ê çûyîn em nabêjin, ê têmayî, ê niha em ê bêjin ji ber kurtayetiyê. Me li ber e înşallah ez û her du biraderê xwe Seedûn Berkat û Qasim Simoqî silavê di min jê re hene em karekî pêk re bikin û Milhim Simoqî û Behzad Qîranî û Muwafeq Goranî înşallah me çend stran dayînê nêzîk nêzîk dêne gotin û peyva me doma hêkê jî em hêvî dikin êzidatî li serana hizbatiyê lêk nekevin. Hem jî ev tişt e li ba min bi rastî û adî jî em dengê xwe digihîne hemû cîha ew kesê li mesleheta me bişuxile û me êzidiyê di resen hesab bike li hawara mextûfê di me bê. Belê kak Faris. Rastî min divê ez tiştekî dî jî bîjim. Kurtî bes deng ji ber demî. Ev nêzîk du sal e li ser kontrolkirina Sinûnê re çû. Me nêzîk sîh gorê bi kom heye li wê derê. Yanî werzê zivistanê hat wê dîsa û hestîkê li ber baranê çin. Wextê dibe havîn ji ji sotina dexla û perîza hestîk têne şewitandin me dokument jî heye. Vê gavê careke dî werzê zivistanê hat ew gorê bi kom wê çin yanî ew gorê bi kom heke winda bûn bî mana derewa tiştekî bi serê me nehatiye. Me divî ew gor hatibana parastin berî ku zivistan bi ser de bê. Destxweş hêvîdarên cihên peywendîdar ku gudara we kirbitin û hêvî û daxwazê we kirbitin û ewan hêvî û daxwazê te cîbecî bikin. Belê spas bo her du mêvanên min hêja Faris Mişko ku derhêner û dîsan Ednan Hecî wekû hozanvan û mêvanên me bûn bo bernamê mor kirin. Belê bîner hêja li hêrkeşem hatine dimayê vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe kadî bin çavdêriya Xwedê de bin.